Merhaba. Navê te çi ye? Ne be mezalki ve noy merranana. Tiş navê. Bila. Tu navê xwe nabêjê. Az no. Kavêjê wî belkî bi te ne xweş be bi me xweş be. Hoş nana pının, pama hoş nana. Ari pama. Tamam. Tu çawayî başî? Ne alaka boşum diyem. Xadarakım ne hoş tanan. Apa xwadi be no xwadi be darakım ne hoş tanan. Ji xwe dayîkê wek te dayîkê me Kurda giş wek te hema bêje 10-15 nexweşiyê wan hene. Hema tu bêje çi nexweşî hene dilê yek nexweşiyê nahê li hemû kom kirine. Am boska. Xadarakım tan bo jeniye mel bo hili me tanan. Sari me tişi. Xadarakım ne sax tanan hapa no xwadi be. Ey Xwedê şifa xêrê bişîne. Qey te gelek kar kiriye berê tu sa anha ketiye. Bare me kerme. Khoy no vajane vo di paskani bi no avzal kife. Çatak. Noy va merdan takan ti ram getan khoshtabi. Ta chama ho kar ta chama ho khor. Pero yishtakar. Labra ta chin ri hona shukri ge gume malu. Mishtakar sabech ta chim dar gum potakar tot ma bara. Veje shavech tam. Harita shushtra tarast. Şatakar tarast. Biyoktakar veje tam takar. Dovan takaran.